Bira viya di serê xwe ka Kurd naqedin, Kurd naqedin û naqedin û naqedin. Bira ji xwe bê rê, bira kezeba dayika neşewitînê, bira zarokê dayika nekujê, bira jina nekujê. Yanî ew di Daîşê ew şero heye, şero Ehmed şero ye, çi quziqurt e, çi ziqûm e. Ew jî çeteyek HTŞ'ê. Çeteyê HDŞ'ê ye, ew çeteyê serê Daîşê ku 2014 de şer kir, dest pê kir. Wer kir çi bû Kobanê û Rojava ji wê çaxê de zî dest pê kiriye. Ev ya qilifê xwe de giş kir hat eynî ew Daîşê serê wan e. Serê wan e destê wan di xwîna temamê vî gelî de ye, di xwîna çar perçê Kurdistanê de ye, di xwîna van jina de ye, di xwîna tunebîniya Kurda de ye. Bira bi serê xwe kin û hûn xweş bin. Û gelê me xweş bû, berxwedana xwe heta rihê me hebû, em ê di ber xwe bidin, em ê di ber xwe bidin û wele em ê netirsin. Em ê netirsin, em ê jin ji xwe netirsin û ê zarokê me zî netirsin, bira me hemiya qir bikazî, em ji dev ji kurdîtiya xwe bernadin, em dev ji welatê xwe bernadin, em dev ji zilma wan a kî li ser van jina û li ser vî gelî çêdibû em dev jê bernadin.